Temaşevanên hêja vêca li vê derkê derheqa direw yanî virra serê salê ya. Em ê rûportajkê amade bikin kanê hevalatiyê ma çi difikirin. Xweha min a hêja ji kerema xwe re derheqa direv yanî virra a niha li vira tu ê çi bêjî ji me re? Te got çi? Min ji te fehm nekir. Derheqa direv direv vir. Derheqa virra a niha li vira tu ê çi bêjî ji me re? Aha vir, derew. Erê direw. Min fehm kir. Direw ya vir baş a an şaş a? Wele baş e. Çawa baş e xwa min? Çawa baş e? Wele zilamê min bavê heft zarok a. Derewa dike a ji qirikê heta çogê. Çawa xwe min ka nimûnekê bêje ji kerema xwe re çawa yanî? Diçe qehwê dibêje ez cîvînê bûm. Ê. Lê ez zanim vir e. Û tê malê. Ê. Dibe qîrqîra me û zarok ditirsin. Qumarê leyzê. Qumarê dilîze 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 dibêje ez çûme mîtîngê. Ez çûme meşê. Aha. Û berra wî didin têr qehwexanê de lê dixin û tê malê. Ez bîya polîs polîs berra min da. Min perê xwe wenda kir lê ez ketim xendekê. Û dibêje ez cîvînê têm û ez li yurişê têm. Ez zanim derewa dike lê ji boy zarok maroka ez dengê xwe nakim. Kurt û kurmancî. Kurt û kurmancî. Ê. Kekê Hecî. Derew baş e, baş e, ne şaş e. Kerema xwe ra, ji kerema xwe ra pirsek me hebû. Kerem ke. Niha niha li vira, derheqa direw û virra, tu yê çi bêjî ji min ra? Navê min Evdilmûsa, ji gundê Gagûza, emrê min sû neh dûza. Ê? Xwedê zarokê te bêlê, neh zarokê min hene, tena tena welatê xwe bernedane. Çok şükür ez li vira me. 13 sal in li navbera Fransa, Almanya, Holanda ketim nava qeyd û benda. Mîna topa futbolê ez avêtim vî alî û wî alî. Oturuma min tune. Haşa dûr ji van dera ez bi yekê yabancî re zewicîm emrê wê weke ê xaltîka min xanê bû. Yanî sih salî ji min meztir bû. Behsê virra bike virra va direva. Ez ê werim ser. Neh roj man ku ez we oturimê wergîrim. Ah pê hisiya ku jina min û zarokê min hene. Ev çi hal a? Li va wara ez ketim orta nan û pizmara. Yanî min got yanî min got derû baş a lê ne baş a. Baş a şaş a haşa xatirê te. Kuru kuru. Quwet be ji te re. Ê welle se serê se çavê. Mandî nebe. Se çavê bin. Ji kerema xwe re derheqa direv yanî virra. A niha li vira tu yê çi bêjî ji min re? Bira tu dizanî Erdogan derewa dike. Em Kurd heqê xwe dixwazin. Em xweseriya xwe dixwazin. Em ne reben û belengaz in. Dinya alem dizane Erdogan nezan e. Heşa heşa Erdogan çêlekê DAIŞ'ê didoşe û petrola wan jî ji xwe re difiroşe. Ji kerema xwe re derheqa direw û virra a niha li vira tu yê çi bêjî ji me re? Ê niha bira di derheqa virra ez çi bêjim ji te re? Ji ber ku yekîtiya me tifaqa me tune, me didine ber tan û tivinga. Di orta me de derdixin şer û cenga. Mesela, kedkarên kenekê nasekinin demekê. Vê partiyê wê partiyê li hev dicivînin. Lê hinek bi dizîka xwe diveqelizînin. Ji ber ku serê xwe bi cihêke dî ve bizeliqînin. Yanî esas yê ku îro rojê yekîtiya Kurdan naxwazê û nayê kenekê, mirov girîng e bi pişta wî ve girêdê tenekê û bavêjê xendeqê. Yanî gerçekten bu temelde bimrî xendeqên orta Başûr û Rojava. Bijî xendeqa bakur ya li ber çavan.